Nava vê dinê da cefa gelek hene. Ez hîvî te dikim tu min were remê. Nava vê dinê da cefa gelek hene. Ez hîvî te dikim tu min were remê. Xayî destim bigire, xayî destim bigire, xayî destim bigire, min bibe ezmana. Xayî destim bigire, xayî destim bigire, xayî destim bigire, min bibe ezmana. Edlaya Xudan Xwedê zor û zêndî li we hemiya, xwişk û birayet min e ezîz û delal û gudar û temaşevanet hêja. Ez şikiriya xwe Xudanê zor û zêndî tînim bona vê îmkan û mecalê ku careke din Xwedê ev mecal ev dem me re çêkiriye, em ber dîndara wî hazir bin û ber navê wî bimbarek û pîroz tabin. Bira hazirî û hezûriya wî tevî me her kesî be, kîjan ji me kî derê ye. Silavêt me li we hemiya xwişk û birayêt min e delal û şîrin. Bira rem û kerema Xudan Xwedê dahê wî li ser me hemiya be. Xudan Îsa nava daha di rozgê xwe de ev xeber gotin. Got bavo min tu ser vê dinyayê rûmet kirî. Xwişk û birayê min e hêja. Îro min û te dikeve wekî em ser vê dinyayê bav, Xudan, Xwedê xwe, efrandar û xilaskarê xwe rûmet kin. Nek wekî îro ew hewcê wê yekê ye. Na xêr, ew hewcê wê yekê nîne. Hemû efrîn, hemû heyîn, dîtî nedîtî destê wî ye û hemû şadetiya rewş û rûmeta wî hukm û qewata wî didin. Lê em çakirê destê wî, ew zane me ya me bi çi hatine, ji çi hatine em çêkirinê û ku de em diçin. Ew dixwaze wekî her zar û zimanek, her dilek, her însanek bi fikrê xwe, bi qewat û zoraya xwe pesnê wî bide û wî hez bike. Çimkî Xudan Îsa got, Temiya here mezin ya here ewlin ev e, Xudan Xwedê xwe hez bike bi temamiya dilê xwe, bi temamiya qewata xwe, bi temamiya zoraya xwe û bi temamiya hişê xwe. Û hevalêt xwe jî weke nefsa xwe hez bike. Heger îro ji me her yek nava van temiya de qewîm qedîm e, wekî san e, birayêt min xwişka min tu gotinêt Xwedê pêk tînî. Merivekî xwezilî. Şikir Xudan Xwedê re bona gilî gotinêt wî ku ewî ser vê dinyayê îro me re hiştiye, wekî em zanibin bi çi vekşê, bi çi jiyanê ser vê dinyayê bimeşin, wekî navê wî re rûmetê qazinc kin û wî Xudan Xwedê xwe xweş bê. Xwişk û birayêt min e delal. Ji Benî Adem girtî heta roja îroyîn gelek qurne bedîl sal û zeman derbas bûne. Û em merivê Xwedê baş zanin wekî em dijîn rojê dawiyê de yanî rojê axiriyê nêzîk dibin. Lê gelek car pirs pêş da tê gelo kîngê axiriya dinyayê wê bê? Gelek meriv îro wan pirsa didin me çawa zanin ku em bawermend in û divê gelo kîngê axiriya dinyayê bê. Lê berî ku axiriya dinyayê bê. Xudan Îsa ev mane, ev sura şagirtê xwe re eyan kir. Ez dixwazim bi piştî Xudan Xwedê derheqa vê yekê de ji nivîsara pîroz xeberê Xudan Îsa gotinê wî bînim ziman. Nivîsara Mizgîniya Lûqa serê 21ê rêza pênca de girtî. Û çaxê hineka bona paristgehê digotin ku bi kevirê bedew û mezin hatiye xemlandinê, yanî bi pêşkêşa, ewî got, Van hemû tiştên ku hûn dibînin, rojê bên kevir li ser kevir namîne, hemiyê jî wêran be. Û ji wî pirsîn gotinê, Dersdar, ev tiştê wê kengê biqewimin û çi nîşanê bibe gava ev yek biqewimin? Ewî got, Ha ji xwe hebin, ku hûn neyne xapandinê, çimkî gelek wê pê navê min bên û bêjin, Ez im Mesî û ew wext nêzîk e. Pey wan neçin. Gava hûn bona şer û dawa bibihên, netirsin, çimkî gerekê pêşiyê ev tişt biqewimin. Lê axiriya dinê ne hîngê ye. Miletê rabe li ser milet, padşatî li ser padşatiya, cî ciya erdhejê mezin, xelayî celayê û mîna nexweşiya hal wê bibin. Li ezmên jî tiştêd xof û tirs û nîşanêd mezin wê biqewimin. Lê berî van hemû tişta wê dest bavêjine we, we bizêrînin, bibine ber dîwana û kinîşta û bikine kela. Bona navê min wê we bibine ber padşa û weliya. Ev ê we re bibe manî ku hûn bona min şadetiyê bidin. Û ev û ewa vê yekê bikine bîra xwe ku pêş de hûn xem nekin çi caba xwe bidin. Çimkî ez ê zar û ziman û serwextiyê bidime we ku dijminê we yê nikaribin li ber we xeber din yan bisekinin. Dê û bavê we, bira pismam û dostê we wê we bidine girtinê û ji we hineka jî wê bikujin. Bona navê min hûn ê ber çavê hemû meriva reş bin. Lê tu mûkê ji serê we kêm nebe. Bi sebra xwe hûn ruhê xwe xilas kin. Lê gava hûn bibînin ku ordiya dora Orîşelîmê girtiye, hingê bizanibin ku wêranbûna wê nêzîk e. Hingê ew ê ku Cihûstanê dane bira birevne çiya û ew ê ku Orşelîmê dane bira derên, ew ê kewşên dane bira nekevne bajêr. Çimkî ew roj, rojêd heyfhildanê ne, wekî her çi ku hatiye nivîsarê bê serî. Lê wey li hemla û destdergûşa wan roja da. Çimkî tengasîke mezin wê isa bê serê dinê û xezeb evê cimetê re. Yanî xezeb zulmeke isa wê ser rûbarê dinyayê biqewime, ji dest vê yekê tirs û xofê hemû însanê rûbarê dinyayê bigire. Ew ê bi devê şûr bikevin û nav hemû mileta de hêsîd bêne birinê. Orîşelîmê jî ber piyêt mileta pûtparista here heta ku wextê wan mileta xilas nebe. Û ser royê hîvê û steyrka nîşanê bibin. Li ser dinê jî miletê ji dest dengê xweşîniya pêlêt barê bibizdin û xwe indakin. Dilê meriva jî ji tirsa wê bisekine bona ew tiştêt ku wê bêne serê temamiya dinê. Çimkî topêt ezmana wê ji riyêt xwe derên. Û hingê wê bibînin ku kurê mêriv ewrava bi qewet û rûmeta mezin tê. Gava ew tişt dest pê bin, hûn rabin. Serê xwe bilind kin, çimkî azabûna we êdî nêzîk e. Û meselek wan ra got, Hûn dîna xwe bidine dara hêjîrê û hemû dara, gava dibişkivin, hûn bi vê yekê zanin ku havîn nêzîk e. Usa jî, gava hûn bibînin ku ev yek diqewimin, bizanibin ku Padşatiya Xwedê nêzîk e. Ez rast we re dibêjim ku evan nesla derbas nabe heta ku ev hemû tişt neqewimin. Erd û esmanê derbas bin lê gotinêt min tu car derbas nabin. Miqatî xwe bin. Nebe ku dilê we pirxuriyê, serxweşiyê û xemêt vê dinyayê ve girêdayî be, nişkê ve ew roj ser we de bê. Çimkî ew rojê mîna telê bê serê hemû merivêt li ser dinê. Hişyar bimînin û hergav dua bikin wekî hûn bikaribin ji wan hemû tiştêt ku wê biqewimin birevin, xilas bin û li ber kurê mêriv rûspî bisekinin. Îsa rojê paristgehê de hîn dikir, lê şevê diçû serê çiya dima ku jê re digotin Çiyayê Zeytûnê û temamiya cimatê sibehê zû diçû paristgehê cem wî ku xeberêt wî bibihên. Xwişk û birayêt min e hêja û delal. Bi van xebera Xudan Îsa, Me re da neşirkirinê çi gerekê rûbarê dinyayê biqewime. Û berî hatina wî çi qewimandin nîşan wê bibin şadetiya wê yekê wekî hatina Xudan Îsa nêzîk e. Lê piştî Xudan ez dixwazim ser çend tişta em bisekinin û bifikirin. Xebera Xwedê dibêje wekî ev yekê mînanî telê bê serê dinyayê. Ev yekê nişkêva bibe, hat yanî hatina Xwedan wê nişkêva be. Qe dilê meriv re wê derbas nebe. Xebera Xwedê me re dibêje wekî hatina kurê Xwedê wê mînanî dizê şevê be. Gelê xwişk û bira. Çima Xwedan divêje wekî hatina min mîna wê dizê şevê be yan jî hatina min wê bona merivê dinyayê, bona vê dinyayê wek çawa tele be? Ev yek didin îsbatkirinê wekî em timê hişyar bin û piştgirêdayî bin. Çimkî gelek car em ça însanê xwe yê xûn û goşt, çawa bende yê ku ji axê bûne, axa vê dinyayê ve mijûl in. Yanî bi xemê dinyayê, bi xwarin vexwarinê ve, bi çi ku îro dinyayê de Bona benda em bêjin ya here bilind e, ew cem xwe hesab dikin, her merivek xwe dispêre wan tişta. Bona kê çi qîmet e, ew meriv ser wê yekê û bona wê yekê difikire û wê yekê qazinc dike û kar dike. Yanî wê yekê ve mijûl e. Îro gelo çi ye bona me bawermenda qîmet û hêja gelê xwişk û bira? Xara biray ji me her yek vê pirsê bide xwe. Îro gelo nêt û fikrê dilê min, xemê min çi va girêdayî ne? Ez ser çi difikirim? Çi ye qîmet û hêja ber çavêt min? Xudan Îsa got, Ez derheqa wê yekê de navêjim çi ku Xwedênasê zameteke ça mezin ser vê dinyayê bibînin. Xudan Îsa got, Hûn ê ber çavê meriv reş bin. Ji ber wê yekê jî gava hûn şadetiya navê Xudan Îsa didin yan jî meriv hene zanin wekî hûn bawermend in, gelek berê xwe wa diguhêzin, gelek qerfê xwe bawermenda dikin. Gelek jî dicehdînin bawermenda bidine zêrandinê. Xudan Îsa got ji ber vê yekê metal nemînin. Û wisa jî got, Wê we bibin ber padşa û waliya. Yanî Xwedê vê yekê wê îznê bide, wekî her bawermendek bibe şadê navê wî ber padşa û waliya jî. Çawa wextê xwe de Pawlosê şandî şadetî da ber Egrîpa padşa, ber Fêst û ber Fêlîks. Çimkî hema xût ew ceza, ew zêrandin bû sebebê wê yekê wekî ew merivê Xwedê ber rûyê padşa û waliya sekinî. Û Xudan Îsa got, Nefikirin hûn ê çi bêjin, çimkî Xwedê wî wextî de wê zar û ziman bike dilê we, xebera bike dilê we, zar û ziman bavêje devê we, hûn ê çi bêjin. Lez dixwazim gelê xwişk û bira ser hîmlî ser du tişta bisekinim bi piştî Xwedê û gerekî em çawa merivê Xwedê, şadê navê wî ne û şadê wê yekê ne çi ku îro ber çavê me diqewime, em bi vê yekê zanin wekî rojê dawiyê, rojê axiriya dinyayê nêzîk in. Yanî hatina Xwedan zû dereng wê bibe. Xebera Xwedê me re dibêje, Her zar û ziman, her milet, her nesil wê ber wî ta be û îqrar ke wekî Xudan Îsa ye berxê Xwedêyî nemirî. Xwişk û birano, Xudan Îsa temîke ha jî da me. Guha ji xwe hebin, gelek pêxemberê derew wê bên û wê bêjin ez im Mesîh. Ji ber wê ber çi ve wê wê yekê bêjin? Nivîsar dibêje wekî bijartiyê Xwedê bi vê yekê bixalifînin, ji rê derxin. Çima ge çima ew cezayê çêbin? Wekî tirs û xofê, xeşûşê têkine dilê zarokêd Xwedê wê gelekê paş bisenin. Îro gelê xwişk û bira, em nava meydana şêr de nin. Şerê me miqabilî xûn û goşt nîne. Şerê me şerekî ruhanî ye, em wê meydanê de nin û şerê me miqabilî wan ruhêd xirab e ku bin perê ezmên de ne. Merivê Xwedê ew meriv e yê ku bi navê Xwedan Îsa ew merivê ku tarî tarîstaniyê de ne derdixe ronayê. Ew merivê ku qeydkirî ye bi guna bi navê Îsa Mesîh wan qeyda dipişirîne. Ji ber vê yekê jî her merivekî Xwedê ew ew însan e yê ku bi xebera Xwedê mirinê pêpes dike, ser mirinê re gav dide. Ji ber wê yekê çimkî hukmê mirinê çawa ser Xudan Îsa tune, ewî mirin bindest kir, ewî ew hukm jî da zarokêd xwe, wekî zarêd wî tu car tu wexta ji mirinê xof nekin. Ji tu tiştî netirsin, her tenê xofa Xudan Xwedê dilê me de be. Xwişk û birayêd min e hêja. Xudan Îsa got, Miqatî xwe bin. Miqatiyê xwe bikin. Ji ber çi ewî ev yek got? Binêrin nivîsara pîroz çi dibêje, Nebe ku dilê we pirxweriyê, serxweşiyê û xemê di vê dinyayê de girêdayî be û nişkêva ew roj ser we de bê. Binihêrin, nebî nebî ji me her yek tiştekî vê dinyayê ve isa mijûl be wekî ew roj mînanî dizê şevê ser min û te de bigire. Nebî nebî dibe dilê we pirxweriyê yanî însanê ku fikrêd wan, nêta wan tenê xwarin û vexwarin e. Bona vî qalibî tenê xem dikin. Çawa têr kin û çawa cil kin yanî xemil kin. Xwe sitar kin. Bira fikrê we nivîsara pîroz dibêje xwarin vexwarinê ve girêdayî nîbe û xemê di vê dinyayê ve jî. Gelê xwişk û bira. Gelo ziyan ji xemê dinyayê ve pêş de tê? Tê. Ji wê yekê heye ziyan. Hûn ê bêjin çi, çi ziyan ji xemê dinyayê pêş de tê? Bînin bîra xwe ew mesela ku Xudan Îsa derheqa toximreş de got. Got ew toximê ku kete nava kevira, ewî toximî ber neda, şîn nebû. Ez dixwazim wî cî piştî Xwedê bixwînim. Ew cî nivîsare Mizgîna Lûqa serê 80 rêza 14 de girtî. Toximê ku ketine nava stiriya ew in yê ku xebera Xwedê dibihên, xemê dinêva dewlet û şabûna vî emrî ve mijûl dibin, dixeniqin û berê wan nakîşin. Xemê di vê dinyê ve mijûl dibin û ew xem tiştê ruhanî meriv de dixeniqîne, nahêle şîn be. Ji ber wê yekê ve Xudan Îsa got, miqatî xwe bin, yanî hişyar bin. Paşê em dixwînin Xudan Îsa dibêje, timê daha bikin û hişyar bin. Binê çi dibêje? Hişyar bimînin û hergav daha bikin wekî hûn bikaribin ji wan hemû tiştê ku wê biqewimin birevin xilas bin û li ber kurê mêriv berxwedan Îsa rûspî bisekinin. Armanca dilê min û ez bawerim armanca dilê we her kesî ev e. Wekî em rûspî ber Xudan Xwedê xwe bisekinin. Ji ber wê yekê ve gelê xwişk û bira min û we dikeve. Wekî em kir û henerê xwe ve hemû rabûn rûştandina xwe ve ruhanî bimeşin. Ji me tu kes nebe bê xapandinê bi rewş û rûmeta dinyayê ve, bi xemê dinyayê ve, bi kir û mijûlbûna dinyayê ve. Em dîna xwe didinê de wekî îro gelek baweriyê de nînin, gelek issa xemê dinê ve mijûl in ro de çûne. Îdî wan re zehmet e jî, qewet qudûm jî tune. Lê ez dixwazim hemiya re van gotinê Xudan Îsa bêjim. Xebera Xwedê me re dibêje, Îsa got ez im rê û rastî û jiyan. Ew xeber dixebitin her tim û her gav û hindava her kesî de. Ew e rê, heger ji rê ketî vegere ber bi wî. Heger îro te enda kiriye tama jiyanê vegere ber bi wî û dîsa tê wê tamê dest bînî. Heger îro tu dibînî wekî emrê te bêfeyde ye, emr bê Xwedê bêfeyde ye. Emrê vê dinyayê bê Xwedê çawa teyrê bê per û bask. Bi rastî heger îro tu van yeka de baş dibînî wekî emr bê Xwedê bêfeyde ye, vegere ber wî ji kîjanî diherike ava emr, ava jiyanê. Ew e kaniya jiyanê. Herçî ji vî ji wê kaniyê vexwe wê tu car tî nebe û birçî nebe. Çimkî nanê emr Îsa Mesîh e. Xwişk û birayê min e hêja. Ez van her sê pirsa dixwazim dîsa biwekilînim. Xudan got, Binihêrin hûn neyêne xapandinê, çimkî gelek Mesîhê dere wê derba bên, wekî ji bara yê bijartî bixalifînin. Ya duda got, Haş xwe hebin, miqatî xwe bin, nebe dilê we xemê dinyayê ve, pirxuriyê ve, serxweşiyê ve girêdayî be. Û ya sisiya got daha bikin û timê hişyar bin, wekî hûn rûspî bêleke ber kurê. Meriv ber Kurê Xwedê Îsa Mesîh, berxê Xwedê yê nemirî bisekinin. Bira daha Xwedan Xwedê ser me hemiya be xwişk û birayêt min e hêja. Û îro ev şer û dawê ku rûbarê dinyayê diqewimin. Xwedan Îsa got, Bira ev yek dilê we nebizdîne, yanî bi vê yekê netirsin. Ev yekê wê bibin, lê ku ev yek axirî nîne. Ev yek nîşangeha wê yekê ye wekî ew rojê dawiyê, rojê hatina min nêzîk dibin. Xudan Îsa got, Çawa zemanê Nuh Nebî de bû, dil û fikrê tu kesî re derbas nedibû wekî lêyî tofanê bê qirra hemiya bîne. Û gava Nuh Nebî gemî çêdikir, diqewime geleka Pê dikeniyan. Digot ev çi ye mesela ev çi çêdike? Ser bejê gemiyê çêdike. Ji bo çi çêdikî? Em nizanin lê xebera Xwedê me re dibêje wekî nişkêva lêyî tofan ser însên da girt. Her tenê Nuh Nebî û zarokê wî va neferê wî va xilas bûn. Îro xwişk û birayê min. Bira baweriya me te me re bive gemî. Bira ew daha dirozgê me xwişk û bira neyne kêmkirinê lê em hişyar bin. Nebe wekî em bi bedewiya vê dinyayê, bi xemê vê dinyayê, bi mal û milkê vê dinyayê bêne xapandinê. Çimkî yê xirab îro dicadîne her merivekî bi curekî ji riya rastiyê bişihetîne. Îro ew dixwaze meremê dilê wî tişteke Xudan Îsa got, Unda ke, wêran ke, kaf û kûm ke. Lê Xudan Îsa got, Ez hatim wekî jiyanê bidim. Ez hatim wekî herçê bêguman e bive xweyî guman. Xwişk û birayêt min e hêja, gelî gudar û temaşevanan. Ew rojê bên. Xebera Xwedê me re dibêje wekî dengê gavêt Xwedan têne bihîstinê. Ez dixwazim ji Zebûrê, ji gotinê Dawid pêxemberê Xwedê bixwînim û em ê daha bikin. Xwedan bona hemû belengaza ye, rastiyê û heqiyê dike. Ewî riyêd xwe nîşanê Mûsa kirin û kirêd xwe jî ewledêd Îsraêlê. Dilşewat û reme xwe dan. Xweyê sebir sikanê û hibê de xinê ye. Ew heta xilaziyê hêrs nakeve, heta hetayê kînê najo. Ew weke gunêd me serê me nake û weke neheqiyêd me nade ber me. Lê çiqas ezman ji erdê bilindtir e haqas jî heba wî hindava xofkêşêd wî de mezin e. Çiqas rojhilat ji rojavayê dûrtir e haqasî jî gunehêd me ji me dûr xistîne. Çawa dilê bavê li ser ewledê wî dişewite, usa jî dilê Xwedan li ser xovkêşêt wî dişewite. Çimkî ew zane me ya me û bîr tîne ku em xalî ne. Rojêt meriv mîna gîhê ne, mîna gula çolê ku gul dide. Ça gava ba sera derbas dibe, inda dibe û ciyê wê îdî wê nas nake. Huba Xudan ji herheyê heta hetayê li ser xofkêşêd wî ye û heqiya wî tevî kurêd kura ye. Li ser wan e ku xwey dikin peymana wî û bîr tînin wan temiyêd wî û û pêk tînin. Xudan textê xwe daniye li esmana, padşatiya wî hukimî li ser hemûya dike. Pesnê Xudan bidin, milyaketêd wî ye xweyqewat, ku hûn diqedînin gotinat wî, dikin gudariya dengêd wî. Pesnê Xudan bidin gelî ordiyêd wî, hemû. qulixkarêd wî ku emrê wî diqedînin. Pesnê Xudan bidin hemû efrînêd wî, wan hemû ciyêd bin ku hikmeta wî de ye. Pesnê Xudan bide nefsa min. Bira navê Xudan Xwedê bê rûmetkirin. Ew e Xwedê me. Bende û rojêd wî rûbarê vê dinyayê mînanî giyê çolê ye. Gava tav dertê, lê dixe, hişk dibe û ba jî tê dajo dive. Issa jî emrê mêriv ser vê dinyayê wek hulm û gulmekê ye. Bira daha Xudan Xwedê ser we hemiye be xwişk û birayêt min e hêja, ezîz û delal, gudar û temaşevanêt hêja. Bira Xwedê bive gumana her dilî. Bira Xwedê me her kesî bê ramê, bira her zar û ziman navê wî îqrar ke, çimkî wê bê roj her çavê wî bibîne, her guhê wê dengê wî bibhê û her zar û ziman, her çok wê ber wî tabe û navê wî îqrar ke. Yê herî qewat ra, yê herî bimbarek û pîroz ra, yê ku heye Xudan Xwedê erd û esmên, Xudan Xwedê û Efrandarê me em kirê destê wî ne, wî ra rûmet, wî ra hurmet, wî ra qedr û qîmet heta hetayê. Bira Xwedê baweriya me hemiya qewîm qedîm ke û me wê rojê gava ew ser me de bê rûspî ber xwe bê leke bê qusûr bide sekinandinê. Şikir Xudan Xwedê re. Em daha bikin gelê xwişk û bira. Ber Xwedê çok din, ta bin, gazî navê wî kin û ji wî reca kin. Wekî ew me qewatê bide me em timê hişyar bin. Wekî ew qewatê bide me em tucar nexalifin û neyne xapandinê bi tişt û kirê vê dinyayê ve û tu tişt bira dilê me de cî here bilind negire pêştirî Xudan Xwedêyê zor û zêndî. Şikir Xwedê re. Amîn. Ya Xudan Xwedê bimbarek û pîroz, xweyê rûmeta mezin, te re hurmet û siyanet qedir û qîmet heta hetayê. Em şikiriya xwe te tînin Bavê me yê ezmana bi navê delaliyê te Îsa Mesîh bona vê mecala çêbûyî. Şikir te re, wekî îro cemata te xwe daye bin hêşiya per û baskê te. Şikir te re bona rehm û kerema te, bona xebera te, bona wê gumanê ku te bi saya navê Îsa Mesîh kiriye dilê me û ew bîn daye ber me. Em bi guman ser te xwe guman dikin xweyê min. Şikir te re. Wekî xweyê min, herçî ku destê xwe avîtiye ê teka te wê tucar şermî nebe. Berê kîjanî te dane tu berê xwe ji wî naguhêzî. Şikir te re. Wekî îro tu me vedigerînî ne ki wek kirêt me û gune neheqiyêt me, tu wan naynî bîra xwe. Lê weke rehm û kerema xwe Xwedayê min tu hindava me de dikî. Bavê esmana, tu fêza hiş û aqlê her însanî ranî, her merivî ranî, em kirê destê te ne. Tu me çêtirî bavê min ê esmana, tu bêqisûr û heq û temam î, tu tê bernadî şaşî û kêmasiya, lê em şaşî kêmasiya de xinê ne Xudan, me helal ke, me paqij ke. Wekî em hişyar bin, nebî nebî ew roja hatina te kurê Xwedê ser me de bibe mînanî telê, mînanî dizê şevê. Ya Xwedê! Qewatê bide me em piştgirêdayî bin, qewatê bide me em nava daha dirozga de bin û hişyar bin û miqatî xwe bin, nebe tu lekê vê dinyayê bê me keve. Nebî nebî Xwedayê min em bi tişt û kirê vê dinyayê Serxweşiyê ve, pirxweriyê ve, xemê vê dinyayê ve mijûl bin. Bavê esmana, ez hîvî te dikim. Tu ya xwe bike ya evda neke. Ez hîvî te dikim Xudanê min birew toxmê te ku dilê me de reşandiye bira bikîje û ber bide. Qewatê bide me. Xweyê min, berê me her kesî te de be. Tu destê xwe cimata dirêjî cimata xwe ke her çar qulbê dinyayê. Çûk û mezin. Me baweriyê de qewîm qedîm ke Xudan, wekî em rûspî gava tu ser me de bê. Em bisekinin. Xweyê min, qewatê bide me, wekî çi ku ber çavê me diqewime, em ji tu tiştî xof nekin, lê bi van yeka bişidin û berê xwe te dakin çimkî te got serê xwe bilind kin xilasbûna we nêzîk dibe. Bira dilê we netirse. Şikir te re Xwedayê min. Em zanin, gava ew qewimandin ser vê dinyayê biqewimin, dilê însanê bi xofê, bi tirsa tijî be, dilê geleka bi tirsa wê bisekine. Xweyê min, ez hêvî te dikim, gelek jî wê çav te kevin, Xwedan wê binalin û bizarin. Lê bira Xweyê min ê ezman, tu bona geleka xuya bî çawa Xwedan û Xilaskar. Çawa şivanê qenc, çawa berxê Xwedê yê ku ber me ve gunê xwe da. Tu yî hakimê mirî û zêndiya aliyê bav Xwedê de kifşkirî. Hukum qewa destê te ye, dîwan destê te de ne. Ez hêvî te dikim. Qewatê bide wan, yê ku îro bavê ezmana pey te tên. Yê ku îro te nas nakin, te nas bikin. Jiyana heta hetayê qazanc kin bi saya navê Îsa Mesîh, çimkî tu yî kaniya rehm û keremê. Dihate ser cimata te bi her çirqulbê dinyayê, kî derî şer û dawe jî tu avekî ser wî agirî de ke. Kî derî xwişk û birêt me nexweşiyê hal danin, destê xwe dirêjî cimata xwe ke. Kî derî xela yû cela ye Xwedayê min, tu bavê esmana hilgire her hezkiriyekî xwe bin per û baskê xwe. Bira vî zemanê axiriyê de Xwedayê min çavê me te be, dilê me jî te ve girêdayî be. Çawa tu ser me şewatî, çawa tu me hez dikî, isa jî em te hez bikin. Tu dê bava zaftir ser me şewatî. Emrê însên ne tişt e Xwedayê min, hil gulmeke rûbarê dinyayê wekî giyê çolê ye. Lê qewatê bide me, wekî ji me tu kes bavê ezmana xwe nede vê dinyayê, lê xwe bide bin per û baskê te. Bira navê te pîroz be ku hêjayî Bav û ku Ruhê Pîroz, bi saya navê Îsa Mesîh, bira te qebûl be dihayê dirozgê cimata te û wisa jî diha dirozgê min, evdê te yê gunekar. Me were remê em hewcê te ne, Bav û ku Ruhê Pîroz. Aleluya amîn. Bavê me yê esmana, navê te bimbarek û pîroz e. Tu yê herî qenc î, yê herî bimbarek, yê herî pîroz î. Bira navê te bimbarek û pîroz be emrê me de. Bira padîşatiya te bê ya Xwedê emrê te be çawa li esmana say ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me neheqiyêt me, guneyêt me, şaşiyêt me çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe û wan yê ku neheqî hemberî me dikin. Nanê me roj bi roj bide me ya Xwedê. Çawa rihanî sej bi bedenî. Me nebe ser cêrbandinê Xwedê min. Lê me ji yê xerab xilas ke. Çimkî gumana me çara me tu yî. Çimkî yê te ne, padşatî, qewat û rûmet, her te re û bona te, Xudan Xwedê zor û zêndî, Bav û Kur Rehê Pîroz. Alelûya Amîn. Ji canimê dengekî gelek zelûl tê. Gelek sal in ez dişitim li vê derê. Dedim gazî ez xewiyam ji heboka pûç. Way li minê min xilas kin ji. Kanê tune bezmamê tune hezkirî. Ku nikarin me ji xezebê xilas kin. Me qatî xwe vengelî xwe çû berano. Ji vê derê kes dernayê heta hetayê. Me qatî xwe vengelî xwe çû berano. Ji vê derê kes dernayê heta hetayê. Kanê ne ew sifrê terkim ava tijî. Ku da çûne kincê reş û nazik bedew. Ji wan xapiyam û esat me vê derê. Agir kekût dişewîne cilke aftine. Ji wan xapiyam û esat me vê derê. Agir kekût dişewîne cilke aftine. Ah ku dinya boş û betal, ser destbengî bûm, heta te ez avîtime nava vê cehennemê. Bi bedewiya te ez xapiyam, bûm maşoqê te û rûyê te de ez ketim geliyê heywayê. Hebûka dinyaya pûç ez kor kirim, min qet nedît û fehm nekir kesîbiya wir. Na hewar gazî dikim hema cilke av, tu kes tune ev bide min, halê min tune. Xazil me jî baweriya xwe Îsa baniya. Û niha ez evî cemîna wî bûma. Hêvî dikim xweş berano hûn tobe kin. Bi kerema destê Îsa ji wir xilas bin. Hêvî dikim xweş berano hûn tobe kin. Bi kerema destê Îsa ji wir xilas bin. Zebûra 34an. Her gav pesnê Xudan ez ê bidim. Şikirdayîn wê ji zarê min kêm nebe. Nefsa min pê Xudan difire. Yêd milûk wê bibhên û şa bin. Tevî min Xudan bilind kin. Em tevayî navê Xudan bilind kin. Ez Xudan geriyam û wî caba min da. Ez ji hemû xof û tirsê xilas kirim. Kîjana li wî nihêrî ew ronayî bûn û riyê wana şermî nebû. Vî feqîrî kire gazî Xudan bihîst û ew ji hemû tengasiyêd wî xilas kir. Milyaketê Xudan ordiya xwe dora xofkêşêd wî dide sekinandinê û wan xilas dike. Tam kin û bizanbin ku Xudan qenc e. Xazî wî merivî yê ku xwe daye bin siya wî. Ji Xudan bitirsin, gelî pîrozêd wî. Çimkî tu kêmasiya xofkêşêd wî wê tune be. Cewrikêd şêra birçî û mitac dibin, lê yê Xudan digerin, kêmasiya tu qencê nabînin. Hefsa xwe ji xirabiyê bikin. Werin lawo, guh bidine min. Xofa Xudan ez we hîn kim. Kîjan e ew ê ku dixwaze bijî û gelek rojêd xweş bibîne? Bira zimanê xwe ji xirabiyê xay ke û zarê xwe jî ji mixenetiyê. Ji xirabiyê vegere, qenciyê bike. Edlayê bigere û li pey here. Çavê Xudan li ser rasta ye û guhê wî li ser hewargaziya wan e. Beşera Xudan miqabilî xiraba ye ku ew dinê de qet nayne bîranîn. Gazî dikin rast Xudan dibihê û ew ji hemû tengasiya xilas dike. Xudan nêzîkî wan e, dilê kîjana şikestî ye û yê di rehê xwe de milûk dide birîne. Tengasiyêd yê rast gelek in, lê Xudan ji hemûya xilas dike. Xudan her hestiyêd wî xay dike ku ji wan yek jî neşkê. Xirabiyê nepaka bikuje û dîwana peyketiyêd rasta bibe. Xudan nefsa xulamêd xwe xilas dike û dîwana ewê ku xwe dane bin siya wî nabe. Edlayê we re gelî xwişk û birayê hêja, em gişt bêjin şikir ji navê Xudanê me Îsa Mesîh re, şikir ji Bav Xwedê me re, bona vê saetê, bona vê mecalê, wekî Xudanê me pê rem û kerema xwe ev mecal daye me, mecala azabûnê, mecala jiyanê Xudan îro daye her kesî yê ku bihariya xwe li wî tîne. Şikirbûn navê Xudanê me re bira navê wî bilind û pîroz be. Gelê xwişk û birayê hêja ez îro dixwazim hinekî seva rojê axiyê çawa Xudan dibêje em ê ji kitêba pîroz bixwînin û hinekî ser wan xeberê Xudanê xwe bifikirin û em wisa jî dîna xwe bidinê de îro çi dinyayê de diqewime. Ez berî her tiştî dîsa şikirbûna xwe ji navê Xudanê me tînim, çimkî ewî carekî got, şagirtê xwe re got, wekî we re hatiye dayînê ku hûn sirrê padşatiya ezmana zanibin. Şikirbûn ji navê Xudanê me re wekî ewî pê rem û kerema xwe, pê rêberiya rihê xwe yî pîroz, Ew sirrê padşatiya xwe yê ezmana biharmendê xwe re vekiriye. Îro biharmend zanin ewan sirrê padşatiya ezmana bona her tiştî çi wekî Xwedê bona wan hazir kiriye, yê ku bihariya xwe wî tînin, ew ê ku Xudan hez dikin. Kitêba pîroz de nivîsar e, Yuhana kitêba eyantiyê de dinivîse serê pêşê de dibêje ew ê ku dixwînin, ew ê ku dibên bira bêjin were Xwedan, bira nav wî bimbarek û pîroz ve, em gijî bêjin were Xwedan. Em îro xebera Xwedê dibên û me bariya xwe Xwedan û xilaskarê xwe aniye gelê xwişk û birayê hêja, bira nav wî bimbarek û pîroz ve. Şikirbûn ji navê Xwedanê me re ve. Ez ê ji kitêba Meta serê bîstçara me em zanin wekî me geleka xwendiye. Isa jî ez dixwazim çawa Petrûsê şandî nema xwe ya duda da dinivîse û dibêje ez dikim wekî her tim bînme bîra we. Em bona vê yekê van kitê ev kitêba pîroz dixwînin wekî her tim bîra me biharmenda ve bona kirê Xwedan, bona remayî, bona hatina wî, wekî em gijî her tim hazir bin bona xilasbûna ruhê xwe. Xwişk û birayê min e hêja, îro gele meriv ser topa dinyayê isa bûne wekî çaxê xeberdana rastiyê dibên, seva navê Xwedê dibên, divêjin şerm e terka wan giliya bide, Lê Xwedanê me Îsa Mesîh çawa Îbraniya da serê duda da nivîsar e, Dibêje ewî şerm ber tiştekî hesav nekir. Xwedanê me şerm ber tiştekî hesav nekir, ji ezman peya bû, hat kete dilqê meriva, bû mîna xulamekî û çû ser xaçê hate xaçkirinê wekî merivê mîna min e gunekar û merivê gunekar e ser vê dinyayê ji destê mirinê û hukmê mîrcin derxe azake. Bira navê wî bimbarek û pîroz ve. Îro gele meriv qîmet nakin kirina Xwedê wekî çi Xwedê bona meriva kiriye û bariya xwe wan gotina naynin û xebera pîroz e rastiyê jî şerm hesav dikin. Bira rehma Xwedê ser wan ve çavê ruhê wana bê vekirinê. Wekî ewna rastiyê nas bikin û ruhê wana ji agirê Cehenemê xilas ve gelî xwişk û bira. Şikirbûn navê Xwedê re ve ez dîsa divêjim, dîsa diweklînim wekî Xudanê me Îsa, Bav Xwedê me pê rêberiya Ruhê Pîroz îro Sirê Padşatiya Ezmana me re vekiriye, Xudanê me me re gotiye û îro jî Xudan me şîret dike wekî em hazir bin bona hatina wî. Wî ye pîroz, çimkî hatina wî xwe xwe divêje wê nişkê bave, çimkî tu kes wê hiviya wê hatinê nîn ve. Xwişk û birayê min e hêja ez dixwazim ez berî xwendinê ez seratîkê pêş de bînim eva mesele ye, mesela miletê me. Bi zimanê me kurmancî meseleke ha heye, em gişt zanin wekî berê da jî kal bavê me heywan xwey kirine, şivantî kirine, rêwîtî kirine. Erê ev mesela merivekî xwey heywan dewlemand tevî zivistanê Birakiyê dike deste birakê hev dest dine hevdu divê em birê hev in. Ev merva divêje zivistanê divê birê min wextê tu bêy elemetiyê bide min wekî ez karê xwe bikim wekî debra heywanê xwe hazir kim seva zivistanê wekî heywanê min qir nebe. Divê erê birê min ez ê ese elemetiyê bidime te. Wisa dijîn wedek derbas dive payîza derengî rojekê ev mervê dewletî Sivê zû radive dîna xwe dide serê çiyê a wê serê çiyê tozaxeke berfê spî daniye. Ha divê birê min wê kifş bû min re gotiye wextê bê wê elemetî ese bide min. Erê guh nade wê nîşanê wekî zivistanê jê re daye wedek dîsa derbas dive sivekê jî radive îdî nîvê çiyê berfê de hatiye nixumantinê a divê birê min wê kifş bû min re gotiye wextê bê wê elemetiyê bide min. Dîsa guh nadê de wedek derbas dive. Sibê zû radive dêrî vedike dinêre berf erdê ye, divê bira ne te min ra got ez ê elemetiyê bidime te, te çima min ra negot tu ha nişkê ve hatî. Ê divê bira min çend cara elemetî da te, serê çiyê berfê danî sipî kir te guh nedayê, nîvê çiyê sipî kir te guh nedayê îja jî wede hatiye ez hatime. Xwişk û birayê min e hêja. Min ev mesele pêş de anî isa jî Xudanê me Îsa Meshî bona hatina xwe elemetî daye ser temamiya dinyayê. Wekî hatina wî nêzîk e. Ew nîşanê Xwedanê me gotin, ew nîşan îro em divînin tê serî. Em hema bînin ser vê nexweşiyê, ser vê nexweşiya hal çi ev vîrus, koronavîrus dibêjin wekî aha ser temiya dinyayê bela bûye îro gele zane nikarin ne jî fehm dikin ew çi ye û çi cûre dive, çi cûre ew tişta dive. Esa jî em îro divînin ser temiya dinyayê dengê şera, behsa, milet ser mileta. Îro çendekê jî em dinêrin wekî bajarê Ermenistanê çi cûre ew şer dew diçin tenê wê derê nîne. Duh em divînin wekî Tirkiyeyê ew teyrok û baran lêyî rabiye bajarê Stenbolê çi aniye serê bajar em divînin gelî xwişk û bira. Ez vana divêjim wekî çawa kitêba pîroz da nivîsar e îro her tişt issa jî tê serî. Îro em divînin çawa bira birê hez nake, xwişk xwişkê hez nake, dê bûkê hez nake ew xeberê pîroz temam têne serî çi cûre Xwedanê me gotiye bira navê wî bimbarek û pîroz ve gelî xwişk û bira. Ev nîşan îro, ev nîşan, ev xeberê Xwedanê me îro me gişta jî didine heşyarkirinê û xebera Xwedan tê îzbatkirinê wekî hatina Xwedanê me nêzîk e. Bira navê wî bimbarek û pîroz be, dîsa ez divêjim bona her tiştî çi wekî Xwedan bona me kiriye û hazir e wekî bike jî. Xwişk û birayê hêja ez ê naga kitêba pîroz, kitêba Meta, Serê bîşçara ez ê bixûnim çend ciya, ez giştî naxûnim ez ê sa nav ra çend ciya bixûnim û em ê hinekî ser van xebera bifikirin bona hatina Xwedanê xwe û em xwe xwe jî gerekê îro duşirmîş fin, em gere îro ber Xwedan riya xwe rast kin, em gere îro biharmend gişt gerekê hazir vin bona hatina Xwedan çimkî Xwedan xwe xwe got hatina wê, wê isa ve çawa Nişkêva dizek ser malekê de digre ça hîngê xwe yê malê raza yê haş tiştekî tune. Esa neve wekî îro biharmendê xwedan razayî bimînin wekî nişkêva hatina xwedan bê û nikarivin ber xwedan rûspî bisekinin. Lê xwedan ev mecal îro daye hemû meriva ne ku tenê biharmenda îro ev mecal hemû merivê ser vê dinyayê re hatiye dayinê. Wekî ji gunekirinê vegerin berva Xwedan bên, wekî xilas bin rihê wana ji destê mîrê cin û ji cenemê ji mirinê xilas be. Çimkî wede wê bê wekî her merivê ber dîwana Xwedan wê bisekinin û ew wede îdî nêzîk e jî. Çi em pê van nîşana divînin îro Ev xeber temam têne sêrî gelê xwişk û birayê hêja. Bira Xwedê duayê we bike. Ez ê bixwînim kitêba pîroz de Meta ji rêza siya serê serê bîşçara rêza siya de ez ê hetanî rêza sêzda bixwînim û em ê hinekî ser van xeberê Xwedan bifikirin. Çaxê ew ser Çiyayê Zeytûnê rûniştibû, ew bona Xudan Îsa dibêje. Çaxê Îsa ser Çiyayê Zeytûnê rûniştibû, şagirtê wî tenê hatine cem wî û jê pirsîn, Bêje me, ev tiştê wê kengê biqeme û nîşanê hatina te û axiya vê dinyayê wê çawa be? Îsa cawa wan da û got, Haş ji xwe hebin! Ku tu kes we nexapîne çimkî gelek wê pê navê min bên û bêjin ez im Meshî û wê geleka bixalifînin. Hûn ê dengê şera û besa şera bibên lê haş ji xwe hebin ku hûn xwe inda nekin. Gerekê ev tişt biqewimin lê ew hê ne axirî ye. Miletê rabe ser mileta Padşatî li ser padşatiya cî cî wê xelayî celayî û erdhejê bibin, lê ev hemû mîna nîşan, mîna êşa kulfetê ya ku kulfetê ye ku dest pê dike digire, hingê wê we bidine cefê, we bikujin û bona navê min ber çavê hemû mileta reş bin, hingê gelekî ji rê bikevin, nemamiya hevdû bikin û ber çavê hev bikevin. Gelek pêxemberê dere wê derkevin û geleka bixalifînin ji destê zêdebûna neheqiyê hezkirina geleka wê sar be, lê kî ku heta xilaziyê teyax ke ew ê xilas be û ev mizgîniya padşatiyê wê Wê li nava temamiya dinyayê bê danasînkirinê ku hemû mileta re bibe. Bibe şadetî û hingê xilazî wê bê. Esa jî ez ji rêza 36 a ez ê bixûnim, lê bona wê rojê û wê saetê tu kes nizane, ne milyaketê ezmê ne jî kur, lê tenê bav çawa, çawa ku rojê Nuh da qewimî hatina kurê îsan jî wê esa be. Esa biqewime, çawa ku wan roja da berî tofanê meriva dixwarin, vedixwarin, dizewicîn û mêr dikirin, heta wê rojê ku Nuh Nuh kete gemiyê û meriv pê nehisiyan. Meriv pê nehisiyan, heta ku lêyî rabû û hemû jî xeniqandin. Hatina kurê îsan jî wê usa be. Hingê du meriv wê wê nava erdê xwe de bin, yekê bê hildanê û yê din wê bê hiştinê û du kulfet ser destarekî bin, yekê bê hildanê yê dinê bê hiştinê. Awa hişyar bimînin çimkî hûn nizanin Xudanê we yê kîjan rojê bê, lê vê yekê bizavin heger xwe yê malê bizanibûya ku dizê kîjan demê dema şevê bihata wê hişyar bima û nedihişt ku mala wî dere vekin. Bona vê yekê hûn jî hazir bin çimkî kurê îsan wê saeteke isa bê ku hûn ne çavnihêrî ne. Şikir bû navê Xudanê me re ve gelî xûşk û bira eva ev xeber in kîjan wekî Xudanê me got û ew xeberê wî jî têne sêrî xûşk û birayê hêja çimkî Xudan xaxa îro me re divêje Ruhê Pîroz îro cimeta xwe re divêje wekî hazir bin çimkî tu kes nizane kîjan demê kîjan saetê Xudanê bê lê Xudan îjar wekî bê ne ku wê bê wekî bona guna bê xaçkirinê îjar wê bê çawa hekim wekî dîwana dinyayê bike gelî xûşk û bira wê bê civîna xwe hilde û dîwana gunekara jî wê bê kirinê çimkî wana gune û tarî hêzev his kirin nek rastî û ronaya Xwedê. Xûşk û birayê hêje ez dîsa divêjim bira duayê Xwedê ser we gişta ve em şikirbûna xwe gerekê bidine navê Xwedêyê pîroz wekî ewî pê rêberiya ruhê xwe yê pîroz îro îro sirrê padşatiya ezmana me re vekiriye em îro pê xebera wî ye pîroz divînin bona hatina wî isa jî Xudanê me çawa bona Nuh divêje çimkî wî wedeyî da dinya nava gune da bû meriv gelekî xiravî dikirin meriva xiravî dikirin û ne riya Xwedê da nediçûn hêrsa Xwedê li ser wan rabû ava tofanê anî lê Nuh merikî rast bû ewî kerem ber çavê Xwedê dît û Xwedê wî ra vekir wekî gemiyê çêke tevî neferê xwe xilas bin gelî xûşk û bira em wî da wira da divînin Xudan çiqa meriva hez dike û ewî bona xatirê wî merî wekî merivekî rast bû pê gotina Xwedê dijît xiravî nedikir Xwedê jê re vekir wekî dîsa bivînin sirrê padşatiya ezmana wî merivî re vekir Nuh re vekir û ewî gemî çêkir neferê xwe xilas kirin. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz ve îro jî xûşk û birayê me ye hêja Xudan me hemiya re vedike ez ê ser vira rêza 41ê de bisekinim. Çilî de ez ê 40 41ê bixûnim. Hingê du merivê wê nava erdê xwe de bin yekê bê hildanê û yê dinê bê hiştinê û du kulfetê ser destarekî bin yekê bê hildanê ya dinê wê bê hiştinê. Vira pirs çi xûşk û birayê hêja çimkî her cî xebera Xwedê zanin yek rastiyê de dijî yek nerastiyê de dijî yek bihariya xwe gotina Xwedê tîne pê qeyde qanûnê Xwedê dijî ya din bihariya xwe nayne nava xiraviyê de dijî. Bona wê yekê jî Xudan îro dide kifşê û divêje wekî meriv du hevê malekê de bin yekê bê hildanê ya dinê wê bê hiştinê. Ez bona vê yekê dixwazim em ji kitêba pîroz kitêba Yêzekîl pêxember serê 33ya rêza 11 de kitêba min ya û rizî ye lê ez ê esa bikim wekî fikrê wê gotinê fehmdarî ve bona me gişta xûşk û birayê hêja. Vê derê Xudan çawa pê zarê pêxember divêje rêza 12 da ez ê vira aha. Tercme kim çi cure wekî ez karim lê ez îsa bikim wekî fikrê wê fehmdarî ve bona wan du meriva wekî yek tê hildanê yê dinê tê hiştinê û vê derê Xwedan dibêje pêxember divê tu kurê însan cimeta xwe re bêje. Cimeta xwe re bêje rastiya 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 wî xilas nake wê rojê wekî ew gune bike. Rastiya rastiya merivek wekî rast e lê wextê bisekine gumana xwe bide ser rastiya xwe gune bike ew rastiya wî jê re nayê hesabê çimkî ewî rastî hişt dest pê kiriye gune dike. Bona vê yekê Xwedan me re dibêje wekî du merivê du kulfet wê ser destarekî bin, yekî bê hildanê yekî bê hiştinê. Kulfetek riya Xwedê de diçe, xofa Xwedê dil daye, dua dirozga dike ya dinê jî gumana xwe daye ser rastiya xwe lê xiraviyê dike, gevestiyê dike, bixdana dike, şixulê bi derecê başqe dike. Bona vê yekê Xwedan elemetiyê dide gişta wekî meriv her kes rastiyê de bijîn, gumana xwe nedine ser rastiya xwe, lê gumana xwe bidine ser Xwedê û gune nekin. Xwişk û birayê hêja Isa jî bona gunekar dibêje, Xwedan dibêje wekî ez gunekar re bêjim ew ê bimire, ew merivê gunekar gunê xwe, xiraviya xwe bihêle û dest pê bike rastiyê bike, ew ê bijî, çimkî ewî xiravî hişt berva rastiyê zivirî. Divînin xwişk û birayê hêja vê derê Xwedan ça me re vedike wekî yek tê hildanê yek tê hiştinê. Ewî Wextê gunekar bû, ewî bihîst wekî riyê gunê xwe de ew ê bimire, ewa berva rastiyê çû, lê ey wextê ser rastiyê bû, wextê rastî dikir, xwe rast hesav dikir, gumana xwe da ser rastiya xwe û dest pê kir gune kir, ewa najî. Bona vê yekê jî xwişk û birayê hêja Xudan me re divêje wekî em hişyar bimînin, ne ku em gumana xwe bidine ser Kirê xwe ye rast, lê em gerekê gumana xwe bidine ser Xwedê, çimkî Xwedan û Xilaskar, Hekmê rast ewa ye. Bira navê wî bimbarek û pîroz ve xwişk û birayê min e hêja, bira duayê Xwedê li ser we ve, wekî em gijî kê îro xebera Xwedê dibê, em karibin wan xebera dilê xwe de xwey kin û pê qeyde qanûnê Xwedan bijîn, wekî kirinê me wî xweş bên, wekî roja hatina Xwedan. Esa neve wekî du meriv malekê de çûne civînê, yekê bê hildanê, yekê bê hiştinê. Ew tiştê wê esa bive, ew pirsê wê esa bive xwişk û birayê hêja. Yek malekê de wê ne bihar ve, yekê biharmend ve. Du hevê biharmend vin, lê yekê bê hiştinê, yekê bê hilatinê. Çimkî yek rastiyê dikir, yê dinê jî nerastiyê ve diçû. Bira Xwedan alekariyê bide me. Em gumana xwe bidine ser Xwedan wekî em guna nekin û hişyar bimînin, çawa Xwedanê me divêje. Bona vê yekê hûn jî hazir bin çimkî Kurê Îsan wê saeteke wisa de bê ku hûn ne çavnihêrîne. Em zanin Xwedanê me yê bê lê em nizanin kîjan demê wê bê. Wê êvarê bê, nîvê şevê bê, berbangê yan berî bangdana dîn wê dîk wê bê. Em nizanin xwişk û birayê hêja, lê em wê yekê zanin wekî Xwedanê bê. Em gerekê hişyar bin, ruhanî hişyar bin, ruhê xwe de hişyar bin, timê tev Xwedan vin û em isa bijîn wekî Xwedan xweş tê. Ez ê cîkî jî kitêba Eyankiyê de serê bîstduda de bixwînim, kî derê Xwedanê me Dibêje, Serê bîstduda rêza donzda de Îsa dibêje, Vaye, ez ê zûtirekî bêm û xelata min destê min de ye wekî angorî kirinêd her kesî bidime wî. Ez im Alfa û Amêga, yê pêşin û yê paşin, destpêbûn û axirî. Xwezlî li wan yêd ku çi xwêd xwe şûştine wekî îzna wan Hebe ji berê dara jiyanê bixwin û dergê bajar ve bikevne hindir. Lê bivîne çi dibêje, xwezilîne ew merî wekî çi xwêd xwe şûştine. Ew merivê wextê didît wextê gunekar e, diçe ber ve indabûnê, xebera rastiyê bihîst. Û dilê xwe de qebûl kir, terka xiraviyê de rastiyê dike, Xudan îro îznê dide wana wekî dergê bajar ve bikevine hundir ji wê dara jiyanê bixwin. Lê pey re rêza 15 de Xudan dibêje, Lê se kûçik, sêrbaz, bênamûs, mêrkuj, pûtparist û her kesê ku derewa hez dike û derewa dike ew ê tev re bimîne. Ew merivê isa wextê gumana xwe da ser rastiya xwe dest pê kir, jenan de birê xwe, xwişka xwe, hevalê xwe rastî hez nekir. Pey xiraviyê çû, ew merivê isa re bivîne Xudan dibêje, Lê se kûçik, sêrbaz, bênamûs, mêrkuj, pûtparist û her kesê ku derewa hez dike û derewa dike ew ê dev re bimîne. Pey re xebera Xudan dibêje, Min Îsa milyaketê xwe şand wekî şadetiya van tişta nava civîna de bide. Ez ruknet û bereka Dawid im. Û ez sterka şewqa sibê zû me. Ruh û bûk divêje were, ew ê ku dibê bira bêje were, ew ê ku ti ye bira bê, ew ê ku ava jiyanê dixwaze bira bê heq bistîne. Şikirbûn ji navê Xudan re gelê xwişk û bira. Îro Xudan bona azakirina meriva pera tiştekî qurbanê naxwaze wekî meriv Kirekî bike bê berxwedan bisekine bêje min ev kira kiriye ez pê kirê xwe xilas dibim ew tişta isa nîne xilasbûna meriva îro pê kerema Xwedê ye ne pê kira ye pê bihariyê ye barî jî kurê Xwedê daye tik tenê Îsa Mesîh kurê Xwedê kê wekî bihariya xwe li wî bîne ew ê xilas ve xilasbûn pê navê başqe tune gelê xwişk û bira Îro her kes, her merive gerekê bicadîne, Xudan qebûl ke bona ruhê xwe xem bike wekî neçe mirina heta hetayê. Ewa ne rojek e, ewa ne hezar sal e, ne 10,000 sal e, ne 100,000 sal e, ne jî milyon sal e. Ewa heta heta ye. Xilasbûna wê tune. Meriv kê kete wê derê wê heta hetayê cefa de bimîne. Bona vê yekê Kurê Xwedê ji ezman peya bû, ewî rûmeta xwe hişt, ewî kursiya xwe yî pîroz hişt, ji ezman peya bû, ewî ronaya Bav Xwedê mizgîniya azabûnê bona meriva anî, bona wê yekê ewa çû ser xaçê, tûyî ser wî kirin, qerfê xwe pê kirin, pê kenîn, xaç kirin, lê ewî ser xaçê dua dikir, digo, Bavo wana bibexşîne, Ewana fehm nakin çi dikin. Îro meriv fehm nakin. Îro hilayê Xwedan rema xwe dike, hatina xwe derengî dêxe, çawa kitêba pîroz de nivîsare çawa Petrûs dibêje, Hatina Xwedan derengî dikeve bona wê yekê, çimkî Xwedê dixwaze wekî her merivek tove bike, ji gunekirinê vegere û ji mirinê xilas be. Xwişk û birayê hêja, bira dayê Xudan ser we ve, em şikirbûnê xwe bidine mala Xwedê, şikirbûna xwe bidine navê Xwedêyê pîroz, wekî ewî pê rem û kerema xwe azadî me re anî, ewî ronaya bav Xwedê ezman me re anî, ewî ruhê xwe yê pîroz çawa bihê îro kiriye dilê me û em pê wî ruhê pîroz têne rêberîkirinê, em têne hesabê zarê Xwedê û ew ruhê pîroz xaxa îro şehadetiyê ruhê me re dide wekî em zarê Xwedê ne. Lê xwişk û bira ê min e hêja ev xezeva tê wê ese bive çimkî ev gilî Xwedê gotiye hatina Xudan nêzîk e. Bira dayê Xwedê ser we ve, xebera Xwedê dilê xwe de xweyê kin, hazir vin, her dem her deqe heviya Xudan vin, mîna wan meriv gerekê mîna wan diheqîzê bikirnîn ve wekî pênc hev aqil bûn, pênc hev kêmaqil bûn, Xudanê me pey van gotinê xwe re isa jî ew ê meselê pêş de tîne wekî pênc hev aqil bûn, pênc hev kêmaqil bûn. Bona vê yekê Xudan dibêje, Du hevê bêne hildanê, yekê bê hildanê, yekê bê hîştinê. Du hevê ser destarekî vin, binêre ev her pênc jî rabûn, pêşiya zevê de çûn, lê hineka pênc heva rûn tev xwe hildan, lê pênc heva rûn tevî xwe hilnedan. Şev nîvê şevê deng hat, gişt razayî bûn. Deng hat ku zeva tê, lê ew ê hazir rabûn. Ew ê xwe rûnê bibexşînin. Fenerê xwe vêxistin, rûnê wan hebû, lê ew ê dinê fenerê wan vêsiyan. Nikaribûn saz kirina. Bivînin xwişk û birayê hêja, ev mesele Xwedan pêş de anî wekî her merivek îro bivîne hazir ve, çimkî hatina Xwedan Xwedan dibêje wê nişkêva ve. Çimkî wextê deng bê bêjin zeva tê wekî çira yekî vêsiyayî ve bikarive saz ke. Ew çira îro dua dirozgene, ew çira îro rastî ye, ew çira îro bihariya Xwedan e, ew çira îro rêberiya Rihê Pîroz e, wekî ew ronayî nava biharmenda de heve û biharmend wê ronayê xwey kin, pîroz kin, hatina Xwedan wê hazir bin. Xwedan yê isa wê xelat ke, çimkî Xwedan dibêje, Xelata min tevî min e, ez ê zûtirekî bêm. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz ve. Ez îro gazê navê Xwedan dikim wekî her kes wekî gazê navê wî dike, ew xelata Xwedan hazir kiriye bistîne. Ew xelat jiyana heta hetê ye û kinca rastiyê ye. Bira navê Xwedan pîroz be, duayê Xwedan ser we be, em ê duayê bikin razîbûna xwe bidine Xwedanê me. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be, şikirbûn ji navê te yê pîroz re be, Xwedanê me yê herî zor, bira navê te bilind û pîroz be, Bavê me yê ezmana, em şikirbûna xwe tînine navê te yê pîroz re Xwedan, bona rem û kerema te, bona hezkirina te. Bavê me yê ezmana, bona wan sirê padşatiya ezmana wekî te biharmendê xwe re vekiriye pê rêberiya Rihê xwe yê pîroz. Bavê me yê ezmana, bira navê te pîroz û bimbarek ve Xwedanê min ê pîroz, reca te dikim Xwedan tu rêberiyê me bike, tu alekariyê me bike, Tu alî me bike Xwedan wekî em bikarivin bikevine wê padşatiya te yê ezmana, kîjanê wekî te bona biharmendê xwe, bona hizkiriyê xwe hazir kiriye, Bavê me yê pîroz, bira navê te her tiştî de bilind û pîroz ve, şikirbûn ji navê te re ve, bira duayê te ser cimeta te ve, ser civîna te yê pîroz ve, Xwedan, ser zarê te ve, Xwedan, tu rêberiyê me gişta jî bike, Xwedan, tu alekariyê me bike, Xwedan, Wekî vî emrî de em isa bijîn Xwedan çawa te xweş tê Bavê me yê ezmana bira navê te bilind û pîroz ve Xwedanê pîroz şikirbûn ji navê te re ve Bav, Kur, Rihê Pîroz Alêluya Amîn. Hey însano, Xwedê heq e, duşirmîş nebe ku bawerî kêf û henek e. Tu rebenî baş zanibe, bawer bike bihişt heq e. Gelek dibêjin, mirin derdê bê derman e, zor û zulm e bê reman e. Kê dikare çare jê bike, berê mirinê ji xwe dake. Şa û padşa, ahil û cahil axîn dikin gelek bedhal. Hemû jî dimirin bê dû derman, gelo kê pêştirî Xwedê dikare bibe guman? Hey însano baş zanibe, bi mirinê jiyan betal nabe. Hukmê mirinê li ser wan e, kîjanî bê Xwedê ne, bê guman e. Hey însano, ji xwe nebe razî, tu feqîrî û bilingaz î. Gava mirin ser te bibesî, tê bircifî û bilerizî. Xwedê da çav. Ji boy dîtinê guh e, dam e ji boy bihîstinê, zar û ziman ji boy xeberdanê, aqil û kemal, dil û can, reh û nefs ji boy xweda hebandinê. Eva dinya bê xêr e, bê xizmet e. Her ji Îsa xweda. Diherike ava heyat e. Nebe maşoqê vê dinya pûç, her Xwedê kare te bike xweyê jiyana bêsûc. Ew nûr e, bêqisûr e, hakimê mirî û zêndiyan e, bîna ber me hemiyan e. Hey însano rabe fedî neke, destê xwe ji Xwedê neke. Mirin ew e yêd ku Xwedê nas nake û Îsa Mesîh berxê Xwedê texsîr dike. Hey însano, ji Xwedê xof ke, ji xirabiyê bike terke, bawer bike Xudan heq e, her tenê ew ê bi jiyanê te xelat ke. Berxê Xwedê mirin alt kir, mezin biçûk wî rizgar kir. Dergê Xwedê li me vekir, can me mirin wî bindest kir. Şikir Xudan Xwedê re. Amîn. Gelî cimeta hêja, cimeta Xwedê, wekî îro rem û kerem ji Xwedê standiye, wan xeberê Xwedê sax û pîroz dibe, ser wana difikire û dilê xwe de xay tîne û dixwaze wekî pêk bîne. Mala Xwedê ava be, razîbûn Xwedê re. Xwişkno, birano, me îro Rastî jî jaf xeberê şîretê qenc me bihîstin. Seba xilasbûna rehê xwe em zanin wekî bi wan xebera emrê meriyatê gihastinê de. Em dixwazin wekî hê nêzîkî Xwedê bin çimkî emrê heta hetayê hîviya me ye. Ez pêşiya xeberdanê cîkî bixwînim. Dida Korintî serê pênca ez ê xebera bîstî bixwînim. Aha, awa, em ji aliyê Mesîh qesidiyê dikin, çawa ku Xwedê bi me hîvî ji we dike. Em aliyê Mesîh de reca ji we dikin, tevî Xwedê li hev werin. Xwişka min, birê min, tu îro tev Xwedê lev hatî. Rastî îro Orta te Xwedê da tiştên tune ne. Rastî tu îro dilê xwe da temamiya fikrê xwe da tu tevî Xwedê qewîl î. Şerê te tev Xwedê tune. Rind difikirî. Xwe nedikî. Tu her temî Xwedê xay dikî xebera Xwedê te xweş tê. Yan eva çend sal e tu tevî wana şer dikî. Xwedê yekê dibêje tu ya xwe dikî xwişka min birê min. Lê bira dinvîse, şandiyê Xwedê dinvîse dibêje ça em qasid ji aliyê Îsa Mesîh em lava li we dikin, tevî Xwedê lev werin. Xwişka min birê min. Aha hatiye nivîsarê de carekî Îsa got Tu nikarî kulmê herî dirêşi. Heta kîngê wê merî tevî Xwedê şer ke. Yan tu dikarî bêjî wekî yek tev Xwedê şer kiriye û ser ketiye. Kê dikare kulmê here dirêşi, dê ziyanê bidî kê? Xwişka min birê min, lazim e me her kesî wekî em îro tevî Xwedê lev bên xwişk birano. Tevî Xwedê lev bên. Em gerekî xasna wî ya bizanbin. Em gerekî haş qerarê wî zan hebin. Em gerekî Zanibin rabûn roşnandina Xwedê û xwestina dilê wî çîva girêdayî îro seva min. Lema jî min ra te ra îro lazim e wekî em tevî Xwedê lev bên. Şikir Xwedê ra. Ez dixwazim piştî rêberiya Rehê Pîroz rastî jî ez lava reca Xwedê pîroz dikim wekî xwe xwe dergê vê xeberê ber me veke. Çimkî bi reyê wî pîroz ev xebera nehatine nivîsarê û ez reca wî dikim wekî xaxa jî bi wî rehî ber min veke vê xeberê. Ez dixwazim mesela şaya giran bixwînim. Ewa nivîsare Lûqa serê 14 rêza 15 de. Gava ji haziriya yekê ev yek bihîst wî re got, Xazir li wî ku padşatiya Xwedê de nên bixwe. Lê Îsa wî re got, Merivekî şayîke giran hazir kir û gelek merîv teglîf kirin. Gava wext wextê şayê pê re gihîşt, ewî xulamê xwe şand ku hemû teglîfkiriya re bêje, Her tişt îdî hazir e. Kerem kin, werin. Lê her yek menîk girt. Yê pêşin wî re got, Min xwe re erd kiriye. Ez eseyî gerekî herim bibînim. Ez hîvî ji te dikim, min bibaxşîne. Û yê din got, Min pênc cot ga kirîne. Ez diçim ku wana biceribînim. Ez hîvî ji te dikim, min bibaxşîne. Yê sişiya jî got, Ez zewicî me, lema nikarim bim. Û ew xulam vegeriya hat, ew hemû axayê xwe re gilî kir. Hingê axa hêrs ket. Xulamê xwe re got, Zû here meydanê û kuçêt bajêr, feqîra, qopa, seqeta û kora top ke bîne vir. Pey re xulamê got, Axayê min, te çawa emir kir, min usa jî kir, lê dîsa cî heye. Û axa xulam re got, Derkeve serê rê û dirba, zorê li hemû kesî bike, bîne vir ku mala min tijî be. Awa ez we re dibêjim ku ji wan merivê teklîfkirî tu kes şaya min wê tiştekî tam neke. Xweş birano, rastî jî wekî. Merî şa dibe pêşiyê, çimkî Xwedê teklîf dike, şayî hazir kiriye seva min û te, xwişka min, birê min. Lê roja îroyî ez û te em çi mena digirin? Em dibêjin xwezî li wan meriya wekî wê ezmana de be, wekî tevî Xwedê bijî. Lê roja îroyî Xwedê min û te teklîf dike. Em çi mena digirin? Çi ye îro mena me wekî em nikaribin herine wê şayê de? Vira sê tişt hatine gotinê de Îsa meselê de got, Yekê got wekî min erd xara kiriye, ez gerekî herim û ya bivînim. Ez gerek herim erd bivînim. Ew çi erd e wekî te ji ezmana diqetîne? Yan te temiya Xwedê de kî derê xandiye wekî Tu xwe re erd bikire, erdê xwe zêde ke, terîtorê xwe zêde ke xwişka min birê min. Ev temî min û te me ku derê kiriye, dîtiye, xandiye wekî em wî cureyî çawa Xwedê nas û dixwazin ser vê dinê bijîn xwişka min birê min. Ez karê çandiya cîkî bixwînim. Aha nivîsare. Eva emrê bi bawermenda ye wekî meselê de em dixwînin wekî wî ya çû xwe re erd kirî û ewa bû manî û dibêje axayê xwe re dibêje dibêje tu min bibaxşîne. Dibêje xayê şayê dibêje tu min bibaxşîne çimkî min erd kiriye ez nikarim bême şayê. Lê emrê şandiya aha bûye ser vê dinê. Xof û tirsa Tirs dikete ser her kesî û bi destê şanget gelek keremet û nîşan dibûn. Hemû bewermand hev re bûn û her tiştê di wan yek bû. Hebûk û milkêd xwe jî difirotin û belayî hemûyêd hewce dikirin. Her roj bi tifaq diçûne parêzgehê, mala de nan gerd dikirin û eşq re bi dilê sax xwarin dixwarin. Şikiriya xwe Xwedê danîn. Temamiya cemetê qedrê di wan digirt. Xwedan jî roj bi roj hesaba xilasbûna zêde dikir. Em vira divînin wekî nek kirîn lê roja îro firotan û belakirin lazim e. Xwedan isa me hîn dike. Xwişka min birê min em hîngê tov dikin. Em nizanin wekî dilê me pê ve girêdaye. Me tirê em merîne azan e. Lê wadê indakirinê em texmîn dikin wekî rastî jî dilê meriva hebûna vê dilê ve girêdaye. Lema jî Xwedan wekî vê meselê de digot wekî ev tiştê ser vê dinê wekî Xwedênas xwe re top dikin wê ewa bibe manî wekî wê bêjin Xwedan. Tu bibaxşîne. Em nikarin bêne şaya te. Em nikarin bêne ezmana. Me re vira ser dinê jî nexireve çimkî hemû tiştê me heye û cî bi cî ye. Lema jî şandî ev xeberê Xudan qebûl kiribûn, dilê xwe de xay kiribûn û paşê qiyametiyê Îsa wekî Îsayê dî ser vê dinê nîbû, ewna bi rehê pîroz hatibûne nuxmandinê û pêş de diçûn, wana hemû milkê xwe difirot. Bela feqîra dikirin û yan jî danîne ber piyê şandiya da ew hebûk nêxav bayê wana da danîn û wana bela dikir kê ra wekî çiqasa lazim e xweş birano. Ya sisiya jî dibêje wekî ez zewicî me lema nikarim bim. Xwişka min, birê min. Ew ça bû manî? Wekî tu hê ne zewicî bûyî tu rind pey Xudan dihatî. Te rind xebera Xwedê danî serî de, hezkirina te hindava Xwedê de zaf gelek mezin bû. Lê paşî zewaca xwe tu Xwedê nasiyê de sist bûyî. Û vira meselê de dibêje dibêje bibaxşîn ez nikarim bim çimkî ez zewicî me. Xwişka min birê min. Hela têke bîra xwe de wadê şaya xwe wadê daweta xwe te kê teglîf kiribû? Kadna Galîleya wekî şayî bû, nivîsare dibêje Îsa tevî şagirtê xwe û diya xwe hatibû teglîfkirinê. Lê wadê şaya te, te kê teglîf kiribû? Bi navê kê te mûberk dikirin dawa te dikirin? Birê min xwişka min, teke bîra xwe da. Bi navê Xwedê kal û bava wekî ne Xwedê ne yan bi navê Îsayê kurê Xwedê wekî Mesî tê gotinê. Xwişka min birê min. Evana gişk pirs in seva me. Evana gişk emr in û şîret in roja îro tevî me. Wekî xebera Xwedê me hîn dike, dibêje ji van tişta tu azad e, yê zewicî ça ne zewicî. Yekê hebûna wî heye bira isa xaxayke ça tu bêjî qet tiştekî wî tune. Xwedê nas isa me hîn dike. Nivîsara pîroz isa me hîn dike xwişka min birê min. Lema jî me ra îro zaf meriya ra lazim e wekî tevî Xwedê gerekî em lev bin. Yek wekî miqabilî xebera Xwedê emrê xwe çêdike û pêş de diçe ev merî tevî Xwedê şer dike wê ziyanê bikişîne. Tu kes tune dîsa dibêjim. Wekî tevî Xwedê ketiye nav şêr de, tevî Xwedê ketiye hecatê de û ser ketiye. Tiştê îsa tu car nabe xwişka min birê min. Lema jî roja îroy min û te re lazim e. Wekî ez û tu em dixwazin têkevine padşatiya ezmana. Wekî ez û tu me seva xwe şêwir kiriye wekî wira hê baş e nek emrê ser vê dinê. Em gerekî aza bin her tiştî de. Xwişka min, birê min. Bira Xwedê qewatê bide me de. Dîsa bira bariya me zêde be ser van xeberan re xwişk birano. Dîsa biweklînim. Ev me re lazim e wekî em tevî Xwedê lev bin. Bira tu tişt nebe me ne. Tu tişt bira nebe em bêjin mecalê pişkbûnê wekî nişkê we em ji riya Xwedênasiyê vegerin û xaxa bêjin Xudan tu bibaxşîne em nikarin bên. Û vira nivîsar me hîn dike dibêje hîngê axa hêrs dikeve. Dibêje ew ê wekî nehatan ewana nehêjane wekî ji şayiya min tehm bikin. Tu tiştî ewana tehm nakin xwişka birê min. Roja îroyî Dibe wekî em pirsa didine hev de, dibêjin xwişka min, birê min yan hevalê min çi bû mane wekî tu roja îro nehatî civatê yan roja îro tu nehatî wadê dawakirinê tu ku derê bû çira nehatî? Em bêjin mesele menî digire yek dibêje zanî çi ez xebatê bûm. Zaf care em dibêjin te tişt nake wekî tu xebatê bû de Xwedê her tiştî divîne wê te bibaxşîne. Em bi mervatî ça dibêjî gumanê didine hev de lê isanî ne. Vira dibêje axa hêrs ket. Em dibêjin tişt nake lê axayê me hêrs dikeve. Çimkî gaziya Xwedê hê mezin e, teklîfkirina Xwedê seba me hê mezin e, nek tiştê ser vê dinê wekî seba me divine mane em nikarin pey Xwedan herin xwişkan birê min. Me re îro lazim e wekî em azad bin. Azad bin ji her tiştî. Nava hal zewacê, nava hal zewaca zarê xwe de xwişka mirê min. Çi qasa dive manê pişkbûnê de wekî Xwedê nasava hal zewacekî hin xwe xwe ji Xwedê diqetin, hin jî isa dibe wekî gelê meriya pişk dikin wê pirsê de xwişka min birê min. Ev na pirsê zaf mezin in, pirsê zaf bilind in. Wekî em çawa zarê ronayê, çawa Xwedê nas gerekî em wan tişta de kûr bin xwişka min birê min. Çi çi re te re lazim e wekî tu erd dikirî, erdê xwe zêde dikî, em bêjin hebûna xwe zêde dikî wekî wê ewa axiriyê bibe mana wê yekî wekî ev merî wê ji ezmana bê birînê de. Ev meriya tu car îdî rû sivetê Xwedê navîne. Şikir be Xwedê re xwişk birano. Em ê nega seba xema dewa bikin, xemê zarê Xwedê zaf in. Zanî em ê nega bêjin bavo can, em rastîn jî merî ne westiyayî ne. Em bargiran in, em îdî westiyane bavo. Belkî yek jî bêje Xudan, seba te min re gotine ez teze cara yekê yan cara duda ez ber te dawa dikim, min re gotine wekî tu ew Xwedê yî wekî sax î, wekî tu xema hildidî. Tu ew Xwedê yî min re gotine wekî tu çavê kora vedikî. Tu ew Xwedê yî wekî tu dikarî îsa bikî wekî topal pak dibin û rê diçin. Bavo can, ez dixwazim bihar bikim, di rûmeta xwe û kerê xwe yê mezin emrê min de bide kifşê. Ez teweqe te dikim ev barê giran di ser min hilde. Em wisa tewa bikin. Amen. Şikir be navê te re, Xwedanê pîroz. Em dîsa ber rûmet û hizûriya te ne, bavo can. Tu hin ezmana dibînî bavo can, hin jî ser vê dinê rehê şikestî Xwedanê min î şîrin û dilê milûk de tu dibînî bavo can. Mala te ava be. Şikiriyê didine navê te Xwedan. Dîsa seva vê mecalê wekî em dikarin dilê xwe ber te vekin Xwedan. Tu ew Xwedê wekî her tiştî zanî. Ez wekî te re tiştekî nebêjim jî yeke tu her haş her tiştî hey bavo can. Lê ez zanim bi nivîsara te, xastina te wê yekê ve girêdaye wekî ez xwe xwe bê zar û zimanê xwe tevî te xeber dim û ji te bixwazim çi wekî roja îroyî giran e ser min Xuda nîsa. Ez dixwazim hin seba xwe, hin seba cemaeta Xwedê, hin seba zarê te bavo can wekî roja îro evan xeberana dibin wekî tu azaya reha bidî me gişka da bavo can. Wekî em bi reh û rastiya te pêş de herin bavo can. Ev giranî wekî me xaxa bi kêmbahariya xwe topî serê xwe kiriye, ev problemana ji xebatê ve, ji her tiştî ve girêdayê bavo can. Me xaxa topî serê xwe kiriye û em naga nikarin pêş de herin Xudan. Em tewaqe te dikin. Ya pêşiyê tu me bibexşîne û me aza ke. Tu dîsa azaya Rehê Pîroz bide me de wekî em bikaribin pêş de herin bavo can. Wekî em razî bin wekî her tiştî jî bi dil û can bihêlin Xudan nebe wekî nişkê ve em te hindakin Xudan Îsa. Mala te ava be Xudan. Ez roja îroyî Îsa bira jî her kes vî cûreyî ber te dawa bike. Bêje Xudan ez dixwazim tevî te li hev bim bavo can. Heta roja îroyî wekî min tevî te şer kiriye ez baxşandinê ji wê yekê dixwazim çimkî min timê ziyan dîtiye bavo can. Min ziyana mezin dîtiye Xudanê min î şîrin. Ez çûme heta ber derê mirinê jî lê dîsa te rehma xwe dîsa min paş daniye emir daye min wekî ez tevî te lev bim bavo can. Çimkî bi vî cûreyî, bi vî dilî bavo can. Wekî ez ji vê dinê herim bavo can wê halê min zaf çetin û xirab be Xudan. Çimkî wê yekê ve girêdaye emrê min ê heta hetayê Xudan. Tu dibînî bavo can, zaf meriya dinivîsin, reca dikin, lava dikin Xudan. Wekî tu destê xwe dirêjî wan nakî bavo can. Mala te ava be Xudan. Wana bihîstiye, wisa jî min xaxa wekî tu hezkirinî, tu remî bavo can. Tu dikarî gunê meriya bibaxşînî û tu car bîr neynî Xudan Îsa. Şikir be navê te re, mala te ava be. Em her tiştî dîsa didine destê te bavo can. Razîbûnê didine navê te yî pîroz de. Wekî tu hatî ser vê dinê, te seva me her gunekara emrê xwe da Xudan û deynê me te hilda ser xwe, bavo can. Te seva gunê me xûna xwe rijandiye, Xudan Îsa. Razî ne, seva xûna te yê pîroz wekî roja îroyî bi wê xûnê em baxşandina guna divînin, bavo can. Şikir be navê te re, mala te ava be, bav ku rihê pîroz. Aleluya, amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, jî xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat, rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Give you.